برپرسیارên Amerîka dibêjin ew daxuyaniya hevbeşa Donald Trump serokê Amerîka û Vladimir Putin serokê Rusyayê serkeftineke diplomasî tê de tekezî li ser biryara jimareya 2254 ya civata esayîşa navdewletî hatiye kirin. Weke ew berpirsyarên Amerîka radigihînin, her du welatên zilhêz li gel yek parçeya xaka Sûriyê ne. Bi bê hebûna hêzên biyanî weke milîsiyatên Eyranî ku piştevaniya rejima Esed dikin li nav xaka Sûriyê. Di daxuyaniya hevbeşa Trump û Putin tekez kirin ku krîza Sûriyê birêyên leşkerî nayê çareser kirin. Berpirsyarên Amerîka behsa wê çendê dikin ku qonaxa bê wê qonaxa hûrkirina rewşê bê û rê bi milîsiyatên Eyranî û çekdarên Hizbullahê Lubnanî nayê dan. Da ku li Sûriyê bimînin bi taybetî li beşê başorê Rojavayê Sûriyê ji ber ew dever li sînorê İsraîlî nîzik e. Hev dem her yek ji Amerîka û Rusyayê li gel Urdun û İsraîlê behsa wê çendê kirine ku nabê milîsiyatên çekdar li wê deverê bimînin. Her wiha ertêşa rejîma Esed neçar kirine ku nabê biçine wan deverên ku ji bin destê Daişê hatine rêzgar kirin û bi taybetî di qonaxa bê de. Li gorî raporta Kanala El Arabiya ku li ser zarê berpirsyarên Amerîkayê belav kirine. Amerîka û Rusya tekezî li ser nemana rola Esed di Sûriyayan nûyê de rêkeftine. Her wiha raporta Kanala El Arabiya gotiye ku Stefan de Mistura şanderê navdewletî wê serperiştiya proseyê bike wê bixwe biryara destpêkirina proseyê bide. Her wiha Moskow Washington li ser wê çendê rêkeftine ku divê biryara 2254 ya civata esayîşa navdewletî bê bicîbecî kirin û divê distûr bi hemû wergirin û helbijartinên giştiyên paşerojê dibin çavdêriya neteweyên yekgirtî bêne encam dan. û tevahiya gelên Sûriya li her cihekî bejdar tê de bikin. Her wiha di raportê de hatiye ku kes nabêje qonaxa veguhêz li Sûriya wê bi asanî yan jî bi lez wê derbas bibe. Lêya giring ew e ku Rusya berdewam bê li pabendiyê birêkeftinê.